Di hemû civakan de dirûtin yan jî terzeyên cil û bergan yek ji pêşiya herî bi nav û deng e. Ev pêşiya di gel ku sidabûna xwe ve jî jêhatbûn, sebir û rastbûna bilind hewce dike. Mam Seyîd Nûrî ku temenê xwe nêzî heftî salî ye, ew bû bêtirî ji 50 salî ku karê dirûtinê dike li bajarokê Girkêlegê û hê jî berdewam e. Dest sin'et kirî, emrê min dor 12 sala bû. Qamişlo xwe elimand û cem vî û cem vî û cem vî ne. Muhim ez bûma xeyat. Piştî ez bûma xeyat elhamdulillah. Êma me ji gund bar kir 71 de. Em çûne Dêrikê şixulê me nemeşî. Em rabûn me çi kir em hatine Girkêlegê. Camêrekî gor ne vê dê ev der heqlê Irmêlan e û şixul heye û em hatine vê dê Rebbê alemê em li vê dê sitirandin. Min guhê xwe da musellihekî Qamişlo hebû Ermenî bû ez çûm cem û min guhê xwe dayê da heta ez elimîm. Û elhamdulillah ez xeyatiyê jî dikim û ez teslîhata jî dikim û ez mekîna dikirim difiroşim û ev mekîna hûn dibînin niha emrê ne 60 sal e. Hê min istiqna jê nekiye. Hê min istiqna jê nekiye û ê min adatê min ez hîva tiştê kevn dikim weke luksa, weke farosa, weke limpa, weke veqet şêhnî jî ez dême cem xwe li cem zehf in. Min secele li cem min hene emrê wan e 50 sal e. Radyo heye emrê ne 60 70 sal e. Hemû li cem min li malê belkî 100 qet'e min daniye cem xwe. Ez hîva tiştê hinê dikim ji bo xatirê ku em xwe ji bîr nekin tarîxa me ya kevn. Mam Seyîd Nûrî yekem terzeçî bû di herêma Girkêlegê de, di sala 1971an de dest bi kar dikir û piraniya kesatiyên navdar dirûtina cil û bergên xwe li cem Mam Seyîd Nûrî dikirin. Di Girkêlegê de ewil xeyatî min vekir. Di 71 de ez hatime Girkêlegê. Piştî min xeyatî vekir, zibûnê min zehf çêbûn. Ji mala Şêx Reşîd, Şêx Mihemed Nûrî min jêr didût, Şêx Ebdirehîm min jêr didût, ji Seîdê Berkêt re min didût, ez te dibêjim ji Hecî Nûriyê Remezên re, ji Hecî Mihemed re, ji Hecî Hesen re, min ji va însanê hênê yê ku hiş xwe dikin, ji hemû çika re min didût. Û cilê pîreka jî me di ber re didûtin, me xwe dieyîşand. Û elhamdulillah û heta wekî îro jî gi xeyatî hebe ez karim bikim û ez dikim jî. Bi guherîna mercan ji qûnaxekê bo qûnaxeke din ew bû sedema tunebûna pêşiya terzeçiyan piştî ku cilûbergên modern û yên amade dest pê kirin. Tesîra wê cilê ca histên ev yek jî û ya di dua Xwedê hingî giran e feqîra wê şixulî heyva ka çiqas bê heqê sê pantolona nadirxin. Kana ewil ya ser cehdê ya te bû. Nava gund de pişt re rabû bica piştî 76 de hatine ser cehdê. Mam Seyîd Nûrî dikarîbû bi îrade û hezkirina xwe ji kar re sê kur û heşt keça bi serfirazî wan xweyî bike û bide xwendin û di heman wextî de bi behra xwe di jiyanê de razî bû. Elhamdulillah sê kurkê me hene û heşt keçkê me hene. Çar jê wela derketine bi zilamê xwe re Almanya û çarê dîtir li vê dê ne. Û ez niha weke gotî sakinê girkê legê me û elhamdulillah Xwedê Teala me dieyşênê û camêr hijmet dikin û qîmetekî me heye di nav alemê de û em şixulê gelekî gelekî camêra jî em bi demîr û wijdan wellahî em dimeşîn. Qit'a nema ji me tên, carê me ji Helebê tanîn nema ji me tên. Em niha çi dikin? Em mekîna dikirin, diferitênin û qet'ê wan mekîna nedîtir didin, em şixulê camêra dimeşînin. Şixulê me jî pê dimeşê, ê camêra jî pê dimeşê. Ha. Esar çawa ne? Esar wellahî esar giran. Mekînê mezin çûne 400 û 500 û 600 heta milyonekî û ev ê hinê çûne heta bi 100 hezarî. Ev ê ku carê heqê ana 300 400 wereqe bû çûne 100 hezarî. Mam Seyîd Nûrî digot, Min zarokî û ciwaniya xwe nedît, ew jî ji ber ku xwe tixurand ji malbat û birayên xwe re da ku wan bidê xwendin. Di berîqa çav û tehliya dem û salan de roj bi roj eşq û hezkirina dirûnê bêtir dibû di dilê Mam Seyîd Nûrî de. Ji Girkê Legê Berzan Hisên.